Aliyê din Mezlûm Ebdî di hevpeyvîneke taybet de li gel televîzyona Almanî ZDF got, yekemîn civîna wî li gel Ehmed Şera fermandarê HTŞ'ê du saet û nîvan dirêj kiriye. Got civîn baş bûye, erênî bûye. Dibêje ew weke HSD dixwazin beşek bin ji artêşa Sûriyê lê weke xwe bimînin. Yanî HSD nayê helkirin wê bimîne. Dibêje hêzên wan çekên xwe radest nakin û naçin malên xwe. Got bêhtirî 3000 şervanên Kurd di şerê li dijî DAIŞ'ê de şehîd bûn. Dema Sûriyê derbasî qonaxa xwe ya nû bibe, hemû şervanên Kurd ên ku ne ji Rojavayê Kurdistanê Mezlûm Ebdî dibêje, ew ê vegerine herêmên xwe. Di hevpeyvîna xwe de got ku wan daxwaza federaliyê nekirine, ew daxwaza rêveberiyeke xweser dikin ku desthilatên wê berfereh bin û Sûriye nenavendî be, yanî dibêje Sûriye divê le merkezî be. Got, DAIŞ piştî ketina Beşar Esed gihîştin depoyên çekan û dest bi êrişan kirin. Got, armanca Tirkiyê ji êrişan ew e ku hebûna gelê Kurd û HSD'ê tune bike û dixwaze dest deyne ser zindanên ku DAIŞ'î lê girtîne lê dibêje ev yekî jî nayê qebûlkirin. Her wiha got, jêrxaneya li Bendava Teşrînê ber bi ji ber êrişên Tirkiyê hatine rawestandin, ji kar ketine. Şer li Sûriyê bi dawî bûye dibêje û divê şer li herêmên wan jî êdî bi dawî bibin û dawî li êrişên Tirkiyê werin. Ev beşek bû ji hevpeyvîna Fermandarê Giştî yê HSD'ê Mezlûm Ebdî.